جەمال سعدون نەتەنێ سترانبێژێ دێرکە حەمکۆ یێ دەنگزەلال و هەستیار بوو لێ ئەو دلدار و ئەڤینداری دێرکێژی بوو. جەمال بەشێک ji بیرەوەرییا دێرکێ و خەلکێن وەیە لێ جەمال ژنەچاری بەریوی کەتڕیên دوور و وڵاتên خەریبiyê heta ku ji ker bû qehra xerîbiyê ke zeba wî kul bû. جەمالێ کود گوت ez kevirekî dêrikê nadim bi hemû Ewropayê di sî û yekê Adara 2014 de li nexweşxaneyeka Bulgaristanê bêyî ku xatirê xwe ji dêrikê bixwaze çavê xwe ji bo heta hetayê girt. جەمال سعدون di sala 1958 de li dêrikê di malbateka Kurd ya hejar û hunerhez de ji dayîk bû. Hîn zarok bû ji strangotinê hez dike û stranan dibêje û kasêta xwe ya yekemîn zincîr û qeydin di sala 1980 de belav dike. Cemal heta mirina xwe jî wek bilbilekî di hemû dawet û şahî, Newroz û boneyên dêrikê de beşdar dibe û bi dengê xwe yê taybet û xweş dilê dêrikiyan geş dike. دەنگê Cemal dengê ax û hewaya dêrik, Endîwer, Zaxo û Cizîra Botanê bû. Eger şahî bû, Cemal kevir û tehtên qelaçan jî di anîn semayê. Eger xem û şîn bû yan mewalek bû, mirov bi girî dide. Cemal li ser Kurdistanê jî stranên xweş dibêje, bi taybetî rêbaza Barzaniyê Nemir wek riya felat û xilasbûna gelê xwe dibîne û pir pêve tê girêdan û stranan li ser dibêje. Cemal ku yek ji ejnebiyên parêzgeha Hesekê û qurbaniyekî serjimêriya awarte ya 1962 bû ji ber hest û stranên xwe yên neteweyî gelek caran hat girtin û îşkencekirin û zulm û teዕdiyeka mezin ji destê desthilata Beysî ya Sûriyê xwar. وەک çawa aşiqek di sînga meşûqa xwe de radize, Cemal Sa'dûn niha dibin axa dêrikê de di xeweka bêdawî de ye. Lê deng û stranên wî di dilê Kurdan de hişyar û zindî ne. Besa Mustafa, Rûdaw.